Hemû gelên ku îro li ber baranê vê dê em ji bi xêr û silamet hatîn, xwedî li tekoşîn û xwedî li zarokê xwe, xwedî li berxwedanê xwe, xwedî şehîdê xwe derketin, em bijin bi xêr û silamet hatîn. Berxwedana we serkeftin e ji bo gelê me. Niha peyama me ji bo taybet ji bo hikûmeta demikî ya nîzama rejîma Sûriya ya demikî ji bo pîlana ku ji bo zarokê me ku dest deynayîn ser wana ku muamera Fransa, Brîtanya, Amerîka, Tirkiya taybet pîlana Tom Barak tê de hatî kirin, ji bo îtifaqiya hatî kirin, ji bo hatî kişandina quwetê me yê Qesedê, ji bo herêmê Dêrezorê û Reqayê, ji bo vê pîlanê ku dest deynayîn li ser ciwanê me Qesedê, hevalên me yê ku çepera de şer dikirin ku tekoşîn û berxwedana Bakurjletê Sûriyayê tevayî Sûrî parastin. Em vê pîlana wana şermezar dikin ku xiyaneta li gelê me kirîn ku destê xwe deynayîn li ser ciwanê me ku îro gestê ciwanê me kirine zêndana de ku pîlana dixwazin li ser gelê me pêk bînin. Ji bo vêna dixwazin gelê me li hember quwetê me yê rêvebiriya xwe ser hember Qesedê ku bê mane bikin yan manewiyatê wana bişkînin. Ema vêna bila baş bizanin ne manewiyatê me dişkin ne xeyalê wana de ji bo em xwe dûrê hêzên xwe yê eskerî hêzên zarokê xwe bikin em ê tekoşîn û berxwedanê bikin. Em dawa zarokê xwe dikin, em dawa hevalê me yê girtî ku li cem hikûmeta demikî ne dibe demek zû nêzîk were berdan ku hevalê me yê şehîd jî gelek teslîmî rêvebiriya me ya xweser bikin. Em vêna şermezar dikin û em ê bêjin her demê jî em ê li şer'a bin, em ê tekoşîn û berxwedanê bikin ku pîlana hatî kirin ji bo gelê me yê vala em ê pîlana wana vala derêxin, em ê li ser piya bin. Em ji bo vê daxuyaniya wek herêma Dêrikê giştî jî em ê xwedî zarokê xwe dîsa dubare em ê dîsa xwedî zarokê xwe derkevin, em ê xwedî girtiyê xwe derkevin û em van dewletên navnetewî ku îro garantiyê li Sûrî dikin gelek wextekê nêzîk de van ciwanê me berdin û em ê tekoşîn û berxwedanê bikin. Em dîsa dibêjin hikûmeta demikî ya ku rûyê wê reş ku pîlanê wê na ku nikare çareseriya Rojhilata Navîn ku çareserî di Sûrî de çareser bike dixwaze destê xwe dêne ser zarokê me. Bila ev dûrê xeyalê wî nabin ku me dûrê quwetê me yê Qesedê bike ku quwetê me yê hêzê parastinê bike em ê tekoşîn û berxwedanê bikin. Bijî û her bijî şehîdê me, bijî û her bijî Rêber Apo, silav û rêz ji bo hemû hevalan. Em wekî gelê Kurd ev girtiyên destê hikûmeta demkî de temsîla em wek gelê Kurd temsîla rûmeta me dikin, parizvanê rûmeta me ne. Di zîndanê de dibêjin berxwedan jiyan e, serhildan jiyan e. Bila gelê Kurd baş bizanê. Saya serî va keç û xort a, îro em dikarin derê dikanê xwe vekin. Em îro dikarin sîkê de meşin. Saya serî va şehîd û pakrewan a, îro em dikarin gava xwe bijin sîkê de serbest meşin. Şehîd namirin, bijî berxwedana zêndana, berxwedan jiyan e, serhildan jiyan e. Bila van em spasiya hemî gelê xwe dikin, spasiya gelê xwe dikin yê ku gav gav hatî vê meşê.